Navê min Sewsen Elî ji bajarê Serêkaniyê me. Bişî êrişî ser Serêkaniyê hat çêkirin. Me berê xwe da me berê xwe da vê derê aliyên Hesekê Hemûdê wan. Hatin te nav kar û xebatê Jin TV di sala 2021 de bû. Destpêk ez hatim Jin TV em komek grûpek bûn 25 kes kes bûn. Da 25 kesa sê heb me mesela bişî perwerda kemerê montajê wan dublajê pêşkêşiyê me dît. Armancê min kişandina kemerê tenê bû ama bişî derbasî nav kar bû. Salek du du derbas bû danûstendin nav hevalê xwe rabû her her diçû xeyalê min jî berfireh dibû. Difikirîm yan demekî pêş Sewsen bivê hem kemîrvan hem pêşkişvan. Pêşkişvan em bêjin nûçegihan. Daîm jî min digot heger rojekê mabe ez vegerim serê kanê ez ê hem kemîrvantî bim hem nûçegihantî bim li wê derê kar û xebat bikim. Ji 2021 dest bi karê ragihandinê dikim, kişandina ser kemîre ya ji derve bû. Ji wê çaxê heyana jî ev bûye pênc salê min nav karê Televizyona Jin TV kar dikim. Rastî salên zehmetê ser me hatin yani derbas bûn ber kemîre xasatan ji bo jinekê bû gelekî zehmet bû gelekî gotin dihatin yanî her kes nikaribû vî karî bike. Ji xwe li Jin TV grûpa me Kemirê ya ji derve bi kar tîne em pênc kes in. Karê çalakiya bin, dosye bin, bername bin em dişopînin. Yani hevaltiya me jî çawa ye bi hev re ne bi hev re nasazî êvarî datînin bi her kes tên kemîrê xwe radikin teknîka xwe hazir dikin paqij dikin çentê xwe giştî cahiz dikin û derdikevin kişan cihê teswîrê piştî jî tên nav rojane karê me mesela em bêjin me wext diyar kirî her rojane teswîrê wê herin piştî vegerin ber paqijiya kemîrê esasî ji bo kemîrê me. Hem ji bo dîmenê te bikişîne. Û hêvî dikim her jinekê be, her hezkirîn kemîrê be, kişandinê be. Berê xwe bidin Jin TV. Jin TV derê wê ji her kesê re vekiriye. Pêşiya xeyalê xwe nesekinin. Erê belkî belkî gelekî zehmet e karê ragihandinê ama xweşiya wê wexta te dibînî karekî te xweş û berhemekî bi dû rastiya heqîqetê tiştekî bi tu derdixîn tu rê gelê xwe dide tu rê Civakê dide ev tişt gelekî xweş e. Yani tu tava xwe ji bîr dike. Û ez hêvî me her kes dû şopa her kes dû xeyalê xwe ke.